Silav û rêz. Ez mamoste Mihemed Çamo ji bajarê Amedê me. Ser daxwaza hêja Elî Kolo ku gi zimanê kurdî çopîne û dixwaze zimanê kurdî zelal bike, çi helbestê be, çi penda be, çi derfet têke ber destî te li ser pela xwe YouTubeê bela dike. Bi rastî îro mijara me min xwest ser gotinek di zimanê kurdî de hatî windakirin ez ser bêjim. Li ser alî. Alî yanî îtîcahat. Kurda alî bi bav girêdane. Dibêjin bakur. Sedema ku heye dema ku gi li Kurdistanê seranser Ew ba ji wê dikê dihat, bakî pir cemidî bû, qeşa bû. Çi zad heba, çi gîha heba kur dikir. Iş dikir û kur dikir yanî û ev tişta gelek hene karin bêjin me dîtiyê û min bi xwe dîtiyê. Ew kirin bakur. Aliyê din ê himberî wê dibêjin başûr. Bayê ji wî alî dihat bakî pir bi şewat bû, wek şûr bû, germ bû, ji germayê jî gotin başûr. Aliyê din dibêjin rojhilat, gotina rojhilat çima we bajê raştî? Ya Rojava çima wiha jê raştî? Bi rastî heta niha aliyê Rojhilat jê dibêjin û şaştî jê dibêjin Rojhilat. Ew jî ba çewirtî jê dibêjin bayê reş. Çima jê dibin ba reş? Wek me da fêmkirin dema ku ew ba ji wir tê ewr çêdibû nexasim di dema buharî de dinya şevreş dibû reş dibû. Ew ba dihat dinya reş dibû jê gotin ba reş. Ma alîk din dema ku em diştexilin ew em diaxivin em dibêjin ba xerb. Gotina xerb gotinek ketî nav zimanê me bi erebî ye. Ew jî navek jê heye. Bi rastî gelek lêkolîn li ser vê çêbûn û mû mamostê hêja û helbestvanê nemir gor bihişt bi Ferhadê Riçmo em gelekî ser iştexilîn û me gengeşe kir û em me pir lêkolîn kirin. Û hêja Ferhad Riçmo di helbestek xwe de pêk aniye. Dibêjin baweş. Baweş çi ye û ji ku hatiye? Ba wek me got dev jê berdin ew bayê jê tê. Weş tê bî mena elîl. Li serserê Kurdistanê dema ku ba ji wî alî tê ji alî deryayê me digot ji alî deryayê ji alî derya spî ye yanî ji alî behra Behril Ebyad e. Ew bayeya timî wilo hênik e, elîl e. Fe em dibên ba weş. Gotina weş hatiye pêkanîn, bikaranîn yan na di zimanê kurdî de ji kevn de ev gotin tê bikaranîn bes belkî hayê pirrê zimanzan û zimanşop hayê wan jê tune be. Dema berê bav û kalê me alavek çêdikirin jê re digotin baweşînk. Yanî baweşînk pê bal xwe dikirin bi vî rengî haniye. Ew baweşînk ji ku hatiye? Ji ba hatiye û ji weş hatiye û şînk hatiye. Ba me got em zan bê çi ye, weş elîl e, şînk Yanî dişînî ji me rorê. Yanî bayê Elî dişînî ji me rorê. Di vir de gotina weş û şînk dişînin li hevdû dikevin di gotinê de ji ber wilo rahiştê me hiştin yek iş. Fe em dibên bawe şînk. Îzen weş ji wir hatiye û em bi kar tînin. Fe alî di kurdî de bûn bi vî rengê han. Bareş. Baweş, Bakur, Başûr. Û saeta we xweş be û em spas dikin ku we li me temaşe kir û em bi hêvî ne her yek gotinek kurdî li cem hebe belav bike ji bo em sûdê jê bikin, îstîfadê jê bikin û em karibin di rojê pêş de xweşik bi zimanê xwenî petî ango fesîh biştexilin. Gotina petî jî hatî windakirin, ew jî karek jê re divê. Gotin petî ye yanî fesîh ew zelal. Spas, bimîn di xêr û xweşî.